Hata ragihandine got kompaniyên têlên peywendiyên Tirkî nameyên agadariyê ji bo welatiyên Kurdistana Sûriyê dişînin. Têde wan agadar dikin ji kiryar û binpêkirinên çekdarên PYD li Kurdistana Sûriyê. Li gorî zanyariyan got kompaniyên têlên peywendiyan yên Tirkî nameyên agadariyê ji bo welatiyên Kurdistana Sûriyê re dişînin, derbarê tonel an ku xendeqên got çekdarên PYD li Kurdistana Sûriyê dikolin. Li gorî heman zanyariyan, got bi hezaran welatiyên Kurdistana Sûriyê li bajarên Qamişlo û Amûdê û Serêkaniyê û Girê Spî û gundewarên wan nameyek wergirtin, têde dibêje got tonelên çekdarên PYD dibe sedema rûxandin û wêrankirina bajarên we, lewma bêdeng nemînin derbarê rûxandina malên we. Tê zanîn, got çekdarên PYD li piraniya bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê tonel an ku xendeq kolane. Got gelek ji wan tonelan dibin malên xelkên sivîl re derbas dibin. Got metirsiyeke mezin li ser malên sivîlan peyda kiriye, bi taybet got piraniya malên xelkên Kurdistana Sûriyê ji axê hatiye avakirin. Beriya niha jî bi dehan malên welatiyên sivîl li Kurdistana Sûriyê ji ber barîna baranê û kolandina xendeqan dibin malên wan de hatin rûxandin û gelek ziyanên madî û canî gihiştin wan. Tevî got siyaseta kolandina xendeq û tonelan li gelek bajaran li Kurdistana Sûriyê nebû beravanekî bihêz mîna rûdanên bajarê Efrînê û Kobanê. Got tevî kolandina xendeqan PYD nedikarî parastina wan her du bajaran bike. Lê PYD hîn rej de li ser kolandina xendeqan li tevahiya bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê. Got vê yekê hêla çavdêr pêşbînî bikin. Got PYD wan tonelan ji bo ecindeyên taybet bikartîne.